Pencewîna Elî endama têkiliyên Kongra Star ji xwe derbarê kampanya bese ji qirkirina jin re ku di dehê eyara 2021 de hate ragihandin. Ji xwe ev kampanî demekî dirêj e hazirtî ji jêr tê kirin him civînin him ser online bi hinek rêxistinên jin yên Ser asta cîhanî jî, ser asta Rojhilata Navîn, ser asta Kurdistanî jî civîn hatin lidarxistin ta ku ev kampanya bê ragihandin. Ji xwe wekî hûn dizanin dema dawî de yenî kampanyên bi vî rengî pir zêde hebûn. Însiyatîfên zêde hatin lidarxistin taybet li dijî tundiya ser jin, li dijî qirkirina jinê. Pêwîstiyekî wisa hate dîtin ku em kampanyekî bi bi di bin slogana ji bo jiyanê em tevna parastinê birêsînin û qirkirina jinên siyasî rawestînin. Di bin vê slogana han de me kampanya xwe dest pê kir ji ber ku rastî jî dema dawî de Alî qirkirina jin bi taybet li herêmên Bakur Rojhilatê Sûrî bi şeklekî taybet û di heman demê de li ser asta cîhanê û ser asta Rojhilata Navîn jî zêde bûne. Ev jî bi sedemê hişmendiya zilamê desthilatdar nî ku Xwestin ku îrada jinê bişkînin, xwestin ku jin mafê xwe nas neke, li hemberî ji bo mafê xwe têkoşîn têkoşînê neke. Ji ber ku kuştina jin her zêde bûye, îşkenceya ku li ser jin her zêde dibe, pêwîstiyekî wisa hate dîtin ku rastî jî em jî xwedî li van jina derkevin, taybet jinên pêşeng, jinên ku îro ro mîrasê me ne. Ji xwe wekî Kongra Star jî me jî cihê xwe di vê hemleyê digirt. Ev hemlehan erk û berpirsyariyê herî giran ji me tê xwestin wekî Rêxistina Kongra Star li Bakur Rojhilatê Sûrî di heman demê de tevlîbûna Mekteba Jin ya Partiya Pêşeroj ya Sûriyê jî hatiye çêkirin. Ji xwe di vê kampanya han de 74 rêxistin tevlî vê kampanyayê bûne. Di heman demê de 181 kesayetên serbixwe ji hiqûqnasa bigire, ji kesên siyasetmedar, çalakvanên civakîn, çalakvanên siyasî ew jî cihê xwe tê digirin. Ser asta cîhanî bi giştî Taban evaya jî wekî gava yekemîn e ev tevlîbûn bi ragihandina vê kampanyayê de ev tevlîbûn hatiye çêkirin. Lê di demê pêş de hîn wekî name dîsa jî em ê binivîsînin û ji rêxistina bişînin ta ku ev tevlîbûn hîn zêdetir bibe. Ji xwe demê pêş de dema tevlîbûn zêde bû jî em dikarin parve bikin. Yanî hedef û armancê me ji vê kampanya han ew bû ku em sûcên ku di derheqê jinan de ji aliyê desthilatdaran ji aliyê dewletan de pêk tê em teşhîr bikin û xwedî li jinê xwe yê pêşeng derbikevin. Ji ber wê jî wekî gava yekemîn wekî danasîna vê hemlê wê dest pê bike. Hedefekî wê demkurt ku em çar panêla li dar xînin vê kampanya jî wekî danasînekê jêr bidin çêkirin. Di heman demê de em van sûcên ku hatine kirin em belge bikin, wekî agahiya kom bikin, sicilat, sicilê kesên jinên me pêşeng em giştî kom bikin ta ku em karibin demê pêş de di mehkemeyê navnetewî de jî bi kar bînin. Ya dîtir hewldanê me heye ku em wekî mehkemeyekî alternatîf bi zihniyeta jin û mehkemeyên ku bi destê jin bên avakirin li gor çand û çanda vê civaka ku em tê ciyan dikin. Ji xwe ev mehkeme jî kar û xebatekî pir dirêj jî lazim e jê re ji ber ku tekoşîn, berxwedanekî pir mezin lazim e ta ku em karibin van vê mehkemeyê jî ava bikin. Qetilkirina jinekê tê wateya qirkirinek. Ev qirkirin jî di şexsê pêşengê me de dibe qirkirinekî siyasî. Ji ber vê wekî hedefekî esasî ji bo ku em karibin xwedî li doza van. jinên pêşeng derkevin me pêwistî vê hemleya han dît. Tevlîbûna me wekî Kongra Star ji vê kampanyayê re wekî gavekî girîng em dibînin. Çi erk û berpirsyariyê ku ji vê kampanyayê ji alanê me bê xwestin jî em ê jî xwedî lê derkevin, xwedî li xwîna şehîdê xwe pêşeng derkevin. Ji xwe em bi hevkariya rêxistinên jin yên ku têkiliyê me bi wan re hene hîn di astekî herî jor de asta têkoşîna xwe jî hîn em bilindtir bikin ta ku em karibin bi civaka xwe re bigihêjin erdekî bigihêjin aramiyê û azadiyê, demokrasiyê û wekhevî em karibin bi hev re jiyan bikin.